Em dê çîne Duhokê diyar e şehyana Kapkom yan jî daweta Kapkom dê bû ji bo 900 kiç û kurên parêzgeha Duhokê hête sazkirin. Ev merasîme ji aliyê Fermande Mensûr Barzanî ve hatiye piştevanîkirin. Navnivîsîn pirêka nivîsîngeha rêkxistina partiye li Duhokê dest pê kiriye û her bî ku zavayek ku beriya nû ke daweta xwe nekiribîtin, ahenga xwe ya şehyan yan şehyana xwe encam nedabîtin dişêtin navê xwe tomar biketin. Dê dîr cudahiya hizbî, dîr cudahiya olî ya ayînî dê bihêne wergirtin û bi tenê bo kesûkarên şehîdan dê rasta rast nav hêne wergirtin, ew nakevine nav qur'eyê yan jî nav pişkkêşanê. Hevkarê me Nasir Elî zêdetir zanyarî vêne. Sala sê LDVêk ev sala jî biryar hate dan ku ahengên kom bo sinûrê parêzgeha Duhok digel îdara serbexwe ya Zaxo hebin. Gelek pisyar hene. Çawa ew gencê divê pişikdar bin, navê xwe tomar bikin. Em nûke li mekteb rêkxistina partî ne. Diktore Şirîn Hisnî ku hem berpirsa beşê rêkxistinê û çavdêra giştî ya vê proseyê ye li parêzgeha Duhokê de. Em bizanîn ev prose navnivîsîn kengî ye û merc çi ne, dê xelk li kî veşên, ew gencê vêtin pişikdar bî navê xwe tomar ke çawa ye? Bi helkefta roja bi helkefta ya da ji damezrandina Partî Demokratî Kurdistan ku kevîte roja şazdehî Tebaxê Ke hevdem roja ji dayikbûna cenabê Serok û Rêberê Kurda Serok Barzanî ye. Li ser rasparda Serok Barzanî û bi piştevaniya Fermande Mensûr Barzanî bû cara siyê ye, gera siyê ye ku ev e sê sal e li serêk hevjîniya bi kom bû 450 bî ku zavaya ku dibine 900 kiç û kurê di vî bajêrî li sinûrê parêzgeha Duhok û Îdara Serbexwe ya Zaxo li her pênc liqên sinûrê mekteba me diête encamdan. Merc dê çi bin? Kengî xelk şêr navê xwe tumar ket, dê li kî ve tumar ket, heta kengî derge vekiriye û çi îstîsna hene bo meselen kesek ku misoger tê de hebit? Bi destxweşî ve ji layê berpirsên liqêt me digel tîmê wana hemî amadekarî hatîne kirin. Dergehê di pêşkêşkirinê vebûyîne ji dihî were. Li pêşkêşkirin hemî dê li sinûrê lijnên nawçên Partî Demokratî Kurdistan bidin. Teb'en dûr ji întîma hizbî her berêzekê ku layenekê dî bit ne merce partî bit yan bêlayen bit dişêtin beşdariyê di vê proseyê de biketin. Dîsa ven ji dîr ji cudahiya olî ya ayînî Kiristiyan, Misilman, Êzidî dişên pişikdariyê di evê proseyê de bikin. Mercê di pêtivî ew in ku pêştir şehyana xwe nekiribîtin. Ku li sinûrê Akinciyê sinûrê wê li jina navçê bitin ewa lê pêşkêş diket. Dîsa ve jî yê amade bitin li roja şehiyanê hazir bibîtin. Belê ev kesên êkê berêz serberzên şehîdan ku dê îstîsna bin naçine di nav tîr û pişkê de. Her êkê ji wan teqdîm kit dê te wergirtin. Hemî pêtiviyên ahengê jî hemî xerciyê di ahengê jî berêz Fermande Mansûr Barzanî bi stoyê xwe vegirtîne û her bî ku zavayekê jî mafiyê hey çend kes û karê dixwe Li roja ahengê digel xwe amade biket. Zor zor spas Doktore Şirîn Husnî ku bi ser çavdêra giştî bû. Belê prose îşta maye yanî biryare heta 15 hîva şeş bû heta bîstî şeş derge vekiriye. Ew kesê dimayî singil yan jî micalê hey zî xwe yeklayî ken navê xwe tomar ken bo hindê di vê proseyê de hîn pişikdar bibin û dîsa jî teyva heş di ahenga hev bête kirin.